Hunerên nû û yên kevn li Mozexana Sotheby's li Londonê hatin ba hev. Karên hunerî yên bi mermerê û kevirên hişk ev galeriye xemilandin, ku temenê hin ji wan a sedsalan e. Rûyê van wêneyan ji dîmenên modern ên Îtalya ne, ku pitirî ji van keviran ji wêrê hatine. Ev wêneye hin ji dîmenên Romê nîşan didin ku ji aliyê wênekêşê Fransî Julien Drach ve hatine girtin. Di dema di sala 2018 wî dest bi vê projeyê kir, bêguman wî hizir nedikir ku pandemîk dê karê wî rawestîne. Lê ne tenê qedexeya hatûçûnê bû ku karê wî asteng kir. Berî salekê ew bi giranî bi vîrusa koronayê ket. I've been very affected by the pandemic in a personal way, not only as a photographer, but Ez ji aliyê kesayetî ve bi vê petayê gelekî têk çûm. Ne ku bes weke wênegir, lê ez mirov im û ev saleke ez bi giranî nexweş ketime û li Parîsê ketime nexweşxanê. Ez niha gelekî kêfxweş im ku li vir im. Jiyana min gelekî têk çû ji ber vê petayê. Weke wênekêş min nedikarî seferan bikim. Lê ne tenê ji bo min wiha bû. Ji bo her kesekî zehmet e. Xelkê malbat, heval û xweştiviyên xwe ji dest dan. Di encama hebûna Covidê de Drach du caran rastî celta mejî hat û sê heftiyan kete nexweşxanê. Rizgarbûna wî ronahiyek nû li ser jiyanê nîşa wî da. I like details in a way that Ez ji hûrgiriyan hez dikim ku carnan tiştekî abstrakt dikare pir helbestî be. Ew bi rastî hûrgiriyên biçûk in, wekî nimûne dîwarê li pişt me ye, hin kes di nav de derbas dibin û qet nabînin. Û ez ji awayê ku bi kavilê elektrîkê re tevlîhev nûjen kiriye û antîkên di nav de hez dikim. Karên huneriyên Drach di rêzên hunerên Romê de vedigere sala 2018 heya 2021. Di van çar salên dawî de 10 caran seredana paytexta Îtalyayê kiriye û bawer dike ku her car tiştekî nû dibîne. So the way that Julien's work is Julien li dor Romê digere û li tiştên balkêş yên şêweyê jiyana xelkê li bajarên Romê yên berî hezaran salan digere û rastî perçeyên biçûk yên dîwaran û kenîseyên ciwan tê û ev çavê hunerî di pêşangeha me de derfeteke baş e ku tu ji nêzîk ve van tiştan bibînî. Ev wêneyên li kêleka hevdû ne dê vê mehê digel hunerên din ku nirxê wan hindek hatiye daketin wê li mezada Stone Tree bi rêka onlineê bêne firotin. Di nav wan de mermerên antîk yên Îtalî û panelên Pietra Dora hene ku mozexana Sotheby's têkel kirîne. Bi ramana wê yekê ku dîmenek hevbeş yên herdukan e. the last two editions of the Stone Sale show Ev kevneşopiyeke bêhtir Amerîkî û Ewropî ye lê niha diçe gelek cihên din ên cîhanê. Hunera xemilandinê di bazaran de jî taybetmendiyeke bihêz heye ku gelek xelk hez dikin van cure huneran bikirin. Ev e cara sêyemîn e ku Sotheby's ser navê Stone Tree karên hunerî difiroşe ku Megalios guherînên di nav bazarê hunerî de dibîne. Pêşangeha Roma yekem pêşangeha Drach e li Ewropa. Mezatkirina van huneran wê li 19 vê mehê li Stone Tree bi dawî bêt.